Belê bînaran ji bîra min de dema ku şerê Efrînê bû me rûmal dikir yekê ji berpirsên bilind ên Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê mêvanê bû. Min got êdî Efrîna rengîn xembar dibe, rewşa Efrînê gelekî xirab e. Ewî got ne êdî em ê ber xwe bideyn û wê Efrînê biparêzîn û wê planan tê bişkînîn. Lê Efrîn hate dagîrkirin, rewşa wê tevlî hev bûye, dîmografyaya tê te guhertin, hemû rojê nûçeyên xweş li wir tên, nexweş, gelek jî nexweş li wir tên. Mêvanekî me hêja ye, Zekeriya Huserî ew vekolerin ha li stûdyê mêvanê min e. Kak Zekeriya, tu gelê bi xêr hatî. Bi xêr de bî, sax bî. Efrînê piştî 2018 heta niha ku hatiye dagîrkirin, Ji nêzîk ve tu rewşayê dişibînî. Piştî şeş salan tabloyê Efrîna niha çawa ye? Em şên bêjîn rengîn an navekê dî? Spas ji bo mêvandariya we, dilovaniya Xwedê li giyanê pekrewanên Efrînê, herwiha ê doza gelê Kurd û Kurdistanê be. Herwiha hêviya me azadî ji bo kes û karên revandî û di zîndanên wan gropên tundira û ê dagîrkerên Tirkiyê weke Tirkiyê li Efrînê dimînin. Bi rastî jî piştî şeş salan ketina sala heftemîn ser dagîrkeriya Tirkiye û ew grûpên paşmayên DAIŞ'ê bi rastî û ê Eniya Nusra û Qaîde û tiştê wisa li Efrînê, ez karim bêjim pêlana tunekirina nasnameya Kurdî û Kurdistanî ser herêma Çiyayê Kurmênc bi giştî Efrînê weke roja yekem û belkî zêdetir e piştî heft sala ji roja yekem wexta dest bi êrîşa Li gel artêşa Tirkiyê li gel ew grûpên tundrew li ser Efrînê çêbûyî ye jî. Heger te hemî astê guhartinê û tinekirina kurdiyetê em temaşe kin, hemî asta em ê temaşe kin, em binêrin ino ew pêlan guhatina roja yekem ku li Esîtana hatinî danîn bi hebûna Tirkiyê û Rûsya û Êranê her wiha beşdariya rejîma Sûrî guhartina em bêjin Ğûtaya Şerqî derdora paytexta Şamê bi Efrînê her yek ino rejîma Sûrî ew herêm bi dest xwe bîne her wiha Efrînê bidine Tirkiyê. Ew pêlan go danîbûn nexşa wê go Efrîn çiyayê Kurmênc dibê radestî Tirkiyê û ew grûpên tundre bibe bê kes. Bê xelk yanî weke cografî ye, weke xak bi Ya xalî. Xalî be. Ji kê bête pirkirin gelo? Ji kurda bê pêrkirin her wiha ji ber ku. Kî li şûna wan bête danîn? Kî bibin Efrîn? Ew xelkên ereb û hew layengerên Tirkiyê û hew kesên Turkman ê ku li gel rejîma Tirkiyê ê ku ji Ğûtaya Kewata mîna kempeke amadekirî ji mal û mulk û her tiştekê xwe xelkê din li wir danê. Zanî yanî yek gav bi yek beramberî hev bûn. Wexta ku Pasê ew bolmanê gewre ji rojhilatê ew eger em bêjin Ğûtaya Şerqî derdiçûn, her wiha pêlanek ew gavek li Efrînê xelkê Kurd ji Efrînê derdixistin. Heta xelkê me yê Kurdê me wexta 300,000 bi kom kom yanê bi kom xelk koçber kirin bi darê zorê derxistin dervey sînorê Efrînê wê çaxê ew basa jî hatin giştine herêma Efrînê û her yekî ji wana malbetekê dizanîbû ser neqşê digo devera min, mala min, zeytûnê min, erdê min, xaka min li ew gunda ye. Yanî bi ser nav ser lîste Yanî pêş wexta nexşe hatibû berevkirin. Ser lîste hatibûn hatibûna Efrînê û dargîrkirin. Mixabin yanî Piştî heft şeş sala û ketin sala hefta jî ew tişta roja îro pêk hatiye heta ew pêlana ez karim bêjim heyanî rêjeya serî 75% jî pêk hatiye. Guhartina demografî mixabin pêk hatiye em kanin hûrgiriyê wê Kewata Kak Zekeriya Efrîn yekê ji bajarên rengîn ên Kurdistanê ye. Cografya wê jî gelekî girîng e tu zanî yanî rêrewekî stratejîk heye. Kewata Efrîn di çarçovê van şeş salan de weke tu dibêjî ew guhartina demografî û ew lev hatina pêşwexta van sê çar welatan. Enî çarenivîsê Efrînê dê berevkê ve çi gelo? Hîç umêdek heye asayî bît an xerabtir dê bît? Çarenûsa wê girêdaye bi çarenûsa ew hela giştî em bêjin a Sûriyê bi giştî jî. Ji ber ku Efrîn ew xelkê hatî 735,000 Ereb û Turkmenê hewardor ê ku hatinî neştecî bûnî û kamp û cihên neştewî gund û bajarên neştecîbûnê ê 38 deverin ava kirine li Efrînê ji wan re got lê cih bûnê xelkê Ğûta ne. Kewata hîç şert û mercek heye evan kesan vê hejmara zor careke din li Efrînê derbixe vegerîne? Heger çareseriya giştî li Sûriyê çêbibe, heger hinek sîstemek nû ji Sûriya giştî re çêbe belkî ew xelkên got kampa de ne ew gund in Ew neştecî kirinî, ew tê de ew ava kirinî mistewtanat weke erebî em dibêjin. Yanî em tev dizanin Efrîn weke 366 gund in, lê li Efrînê mixabin zêdetirî 500 kampên neştecîbûnê ê li Efrînê hene. Her gundek. Zêdetirî kampekê ye lê metirsiya me ne ji wan kampa, metirsiya me ji ew gundên neştecîbûnê, ew komelgehên neştecîbûnê ê ku bi sîstemeke pêşketî de şêweyekê endezyarî ku qatek û dudu û sê qat jî hene ku hemî tiştê de ava kirine ku ewa bibin paşerojê wek bombeyek weke çawa ku rejîma Sûrê berî dehsala ku li Cezîra Kurdî Kampê neştecîbûnê ew komelgehên neştecîbûnê çêkirin kir teerîb kirina herêma Cezîrê bû roja îro û paşerojê Efrîn jî Kewata xelkê Efrînê hemû ne siyasî bûn. Xelkekî xwecî bûn, pêkhatên cuda hebûn. Weke te gotî bi sedhezaran aware bûne. Gelo xelkê Efrînê hîç astengek pêşiya wan nekir careke din vegerine ser mal û halên xwe? Her wiha astengî gelek zor in. Tawan hene roja îro, roj bi roj rû didin. Em lê divê em bizanibin rêjeya xelkê me kurdên Resen li Efrînê berî dagirkeriyê 95% Kurd bûn, serî sedî yanî. Este roja îro ne zêdetirî 20% e, yanî beramberî wê 735 hezar me got Erebê ji pêkhata Ereb û Tirkmen anîne neştecî kirine. Roja îro xelkê got li wê de, Kurdê me li wê de rojane rastî kuştin û girtin û revandinê dibin. Eva di warê em bêjin tinekirina Kurda. Û ji barkirina wan pêlana koçbûna ew koçkirina wan e ê ku xelkê me êmanî 100% rêja wan 20 bilî wênê di aliyê aborî de şerê wanekî şerekî tund dibe ji bo birçîkirina wan ji bo bibin weke kole di bin destê wan de em tev dizanin ew xelkê ew ereb û tirkmanê li wê de bilî grûpin çekdar hemî çekdar in û heta zîndanê wanî taybet hene desthilat in bi piştgiriya Tirkiye û piştgiriya ew grûpên tundraw. Roja îro samanên Efrînê, berhemên Efrînê ê hinara, ê fêkî, ê zeytûna, ê xaka Efrînê, zemîna Efrînê hemî di bin desthilata wan de ye. Kewata ev e me behsê aliyên dijberê kir. Ew ê ser Efrînê vê siyaseta tunekirinê di bikartîna we te gotî. Kewata aliyên Kurdan bi ew ên Rojava baladest in, bi yên din jî. Helwîstê wan tu çawa dibînî teamulkirinê digel melefa Efrînê? Mixabin di piştî 2018 ez bêjim Ew jî siyaseta wan e, divê me re ji wan jî bipirse. Lê roja îro ser nexşa helwêsta tevgera kurdî a hizbî roja îro Efrîn nîye. Bi rastî jî ez bêjim bi cidî nîye. Wek din weke reklam heyte, weke ragihandin heyte lê weke program, weke proje Çawa Efrînê biparêzin, çawa Kurdiyet û Kurdistanê li Efrînê parêzin. Heger hebe wê bandorî hebe gelo? Ekîd wê hebe te ji ber ku her du layanên Kurd jî bi têkeliyên wan navdewletî hene, kêm kêm kanin bandor bilîzin, erkekî ser wan e bi rastî jî wê rolê bilîzin. Mixabin Efrîn hatiye piştguhkirin, ew jî ji bercewendiyê her du layan e, ji ber ku bercewendiyê wan ê hizbî ez karim bêjim hene ku naxwazin Got roja îro Efrîn têkeve rojevê yan jî bergiriya Efrînê bikin mixabin lê ne tenê wisa jî mixabin digiheşte radeyekê car carna ew keseyet ew komel komele û ew komîtên ew rêkxerawin civaka sivîl ê ku ber Efrînê ve bergiriyê dikin ewa dibin asteng û nehêlin ino raportê wan bi rasteqîn bigihîne cihê navdewletî ew Ew rêkxerawên navdewletî dibin rêger pêşa wan e mixabin yanê ez te re bêjim heger conosayda roja îro li Efrînê rû dide dijî Kurdî û Kurdistaniyeta Efrînê ne tenê dijî û ser xaka Efrînê lê gihiştiye bin zemîna Efrînê em tev dizanin roja îro weke ez te re belgekirin 122 deverê şonewarî roja îro destdirêjî talankirin tinekirin û têkbirin roja îro rast e Ku şînewarên herî kevnar bûne. Belê gelê spas birêz Zekeriya Huserî lêkoler. Spas. Ser çav mixabin.